Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, niha jî em bi we re ne bi xelekeke nû, bi gotineke nû yê gotinên pêşiyên me. Em pê daketine nava kolanên bajarê Dirbêsiyê. Gotina me yê îro jî dibêje, Nezanebûn ji zora zaliman xerabtir e. Ev gotin pêşiyê me gotine gelo ka çi wateya vê gotinê ye? Ka em dakevin nav gel, em binerin bê gel çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser sera ser çava. Çawa yî? Sax bê, spas dikim. Çawa yî? Em karin te nas bikin. Navê me Alan Ereb û. Alan çawa yî Alan? Sax bi ser serê min çawa yî? Alan ji xwe berê em bihata me dît wilo piçikî meşgûl bû jî em me du deqa ji wexta te bibin. Ê ser sera û ser çava. Alan gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje nezanebûn ji zora zaliman xerabtir e. Gelo çi wata vê gotinê? Gotinê pêşiyê me ne wa. Wala ev gotin gelekî giring e, gelekî muhim e. Ji ber ku însan yanî çi karî bike, çi xutbeyê bike gerek bi zanebûn nas bike ev yanî tedaiyatê vî karê ku bike çi ye. Ji ber ku tewşaştiyekê îhtîmal heye tu têkeve tehlûkakê û dawî jê re tune be. Û hayê neyarê te jî jê tune be. Hayê neyara jê tune be. Neyara belkî hew were wek te ev şaştiya te ketê belkî ew nefikirî ku te tîxî vî şaştiyê bi xwe ha. Yanî dibê ku meriv zanebûn kar bike gelekî baş e. Yanî meriv bi zanebûn kare rê li pêşiya neyarê xwe bigire jî. Ekîd, ekîd şek tune vê hanê. Belê em gelekî spasiya te dikin Alan. Ser çava gelekî xwî ehlen we sehlen ser çava. Merheba yabo. Ahlen ve sehlen. Çawa yî? Sabaxê te bêr elhamdulillah. Yabo gotinek me pêşiya heye dibêje nezanebûn ji zora zaliman xerabtir e. Ev gotin bav û kalê me gotine. Wata vê gotinê çi ye yabo? Ê welleh mana wê zehmet e xey yanî. Dijmin hema meriv ji min nas be nezanebûn meriv dikeve şaştiya û zehmet e. Yanî dijminê mere mere nas kir pêşiya mere ye, xuya ye. Bes nezanbûn zehmet e. Yanî gerek yek zana be. Gerek mere zana be. Erê welleh. Yanî yek zana be kare rê li pêşiya dijminê xwe bigire. Erê welleh. Gotî gotî dijminê baş jî ji dostê xerab çêtir e. Dijminê baş. Ewa te gotinek pêşiya got. Dijminê baş. Ji dostê xerab çêtir e. Ema dijmin belkî mere zeft bike carkê rehmê mere dozê bay. Bes ê din xayîntiyê bike zehmet e. Em gelkî spasiya te dikin saeta te xweş be. Hati we sala ser çava alin we. Merheba yavo. Ehlen we sehlen ser çavê. Çawa yî tu baş î? Xwe teala bistînî ser çavê me. Ehlen we sehlen. Em karin te nas bikin. Ez ehlen we sehlen ez navê me Ebdulhemîd Ehmed Muhammed e. Yavo niha gotinek me pêşiya heye dibêje nazanebûn ji zora zaliman xerabtir e. Ev gotin bav û kalê me gotine. Çi wata vê gotinê? Ekîd nizanebûn nizanebûn eno tu tim tu mecal tune rê tune timî di şaşiya dimeşê timî berê xwe dide çi timî timî paş paş dibe digere pêş pêş nakeve. Nikarê eno idraka wî tune zanebûna wî gi rêk seh bimeşê gi Gê li wecihê dijmin bisekinê, eger yanî bi zanebûn heye, zanebûn nek mesela mere li wecihê dijmin bisekinê hema dev jî kurd bû kurd bi aqil heye, aqil heye gê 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 rêk mezin bere mere vedike ber mere vedike û mere bi wê zanebûna xwe mere hevalê xwe dijminê xwe dixe hêsarê mere qedayê ser dike zanebûn. Ne hema bi peyvê û heft û heştê na. Ya ev însanêk nezan û hev dernexêt nikarî tişkî bike timî dijmin misê terê û mecala dijmin rê ser wî vekiriyê û timî timî mercû û timî ketî. Gerek însan zana be. Lazim e însan zana be he. Bes însanek heye idrakayî tune Xulqeta Reb el-Alemîn jî xulqeten bîkûn edrakayî tune eqlî biçûk e ew e rêk din e. Kes nikare tu mecal tune tu rê jêr bikî ew tu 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 bihedidîn bê wela ev ez ê ille wî na. Bes bes însan wexta nezan be. Dibê bigere, dibê milet bibîne, dibê rûnê tevgerê. Ma zaroka çûçik wexta tê bavî wî wexta ki wexta ki wî dielimîne ziman ne wilo. Ma ev zarok mezin bibî wê zanibê. Ema bibî zilam jî nizane divê bielime. He. Belê ya bo em spasiya te dikin saeta te xweş bê ser van gotinê te yî xweş û geş gelekî spas. Ser çava. Merheba. Ser çavê me, gelekî bi xêr. Çawa yî? Ser çavê min gezeba min elhamdulillah. Hûn çawa ne xebarê we? Em karin te nas bikin. Ha, ez kawa em Dirbêsiyê min. Kawa ser çava kawa. Çavê min sax be gelekî bi xêr ser çavê min. Kawa gotinek me pêşiya heye. Ser çavê min. Gotinê me pêşiya dibêje nezanebûn ji zora zaliman xerabtir e. Ev gotin pêşiyê me gotine berê ji berî hezarê sala heta îro roj jî ev gotin bi kar tê anîn. Çi wata vê gotinê ye? Belê xebera te yê gezeba me. Nizambûn tiştekî zor yanî yekî xwe xeşîm be dakeve sûkê tiştekî nizanibe. Tiştekî ew etûl yê xeşîm yanî dakeve bajar nizane hewakî bike. Her her çincim textorekî her çincim tiştekî gerek ji xwe pêş keve hemkî. Ji xwe dinya bivîne ji xwe xwendekê bixwîne yanî heta kengî bi xeşîm yanî. Bes yanî yanî me zarokê xwe nerê nerê armakê dixwîne vay va zani bixwîne va zan ev e. Belê birayê Kawa em spasiya te dikin gelekî spas. Wey ser çavê me hatina we tev di tev di xweşî derbas bûn. Belê guhdarên hêja û delal li vê dêrê jî em digihêjin dawiya gerra xwe. Gera me jî ji bona gotina me gotina pêşiya ya digot, Nezanebûn ji zora zaliman xerabtir e. Gel jî wateyeke dan vê gotinê heya astekî baş şîrove kirin. Ji xwe wateya vê gotinê jî, însan go nezan be ew bi xwe xwe dike xifka neyarên xwe. Ew bi xwe te'dê li xwe dike. Ji ber vê dibêk însan zana be hetanî ku karibe rê li pêşiya neyarên xwe bigire. Ev bû guhdarên hêja û delal hetanî xelekeke nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.